ku mijarekî herî giring e bo xelkê Şingalê û mêvana min Viyan Dexîl e, Parlamentera Partî, Partiya Demokrat a Kurdistanê li Parlamentoya Iraqê, peyvdara fraksiyona partî li parlamentoyê ye, kandîda partî bo hilbijartinên Parlamentoya Iraqê jî ji Hewlêrê mêvana min e. Rêkeftina Şingalê em dê li gel Viyan Xan biaxifin. Tu bi xêr hatî birêz Viyan Dexîl. Birêz Viyan Dexîl, yanî tu zanî pênc sal derbas bûne. Yanî aliyên cîhanî piştgiriya vê rêkeftinê kirin, çavdêriya Neteweyên Yekgirtî bû. Çima ev rêkeftin nayê cîbicîkirin? Çima Iraq çavê xwe li ber cîbicîkirina vê rêkeftinê digre? Kerem ke birêz Viyan Deqîq. Gelek spas. Berî hemî tiştî min divê pirêka kanala we ke kanaleke geleke ya Yani xelkekî me gelek îtîmadê ser diken û gelek bînerê we heyne li ba me min divê ev rêka we ez pîrozbayeke gerim bo gelî Êzidiya bihênêrim bi îda cemayê îda me ye û înşallah wê saleke xêr û xweşî bo hemî gelî Kurdistanê û Kurda li hemî cîha û bo Êzidiya û înşallah dê saleke Baştir bê ji salê dêt rabirdû û ew xem û derd û kulêt Êzidiya dîtîn hêdî hêdî xelas bin û vegerine cihêt xwe, vegerine Şingalê bi xêr û xweşî. Em vegerine ser mewzûê rêkeftina Şingalê. Rêkeftina Şingalê ev e, evro ev e pênc sal e ser vê rêkeftinê. Ew Rêkeftina ke binaxeyek bû geleka baş bo îstîqrara vê menteqê. Em hemî zanin piştî 2014 û tiştê bi serê xelkê Şingalê hatî û bi taybetî Êzidî cînosaydek bû. Mala wan wêran kirin. Tiştek nehêlan li Şingalê. Piştî li 2020 ev rêkeftina hate îmzakirin li nêva Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Hikûmeta Bexda ev jî mubadereyek bû ji Hikûmeta Herêma Kurdistan de helekî waqi'î bo xelkê Şingalê bibînin û ev xelke ji van kempa xilas bibin û vegerine cihêt xwe û Şingale ve ya dagîr kirabû û noke jî ji xelkekî biyanî ne xelkekî ne xelkê Şingalê ne eleqel ev xelke derkevin û xelkê Şingalê ê rasteqîne yê heqîqî biçine cihê xwe. Xalêt gelek giring hebûn û taban bi îşrafeke umemî bû, xalêt muhim hebûn li vê îtîfaqê. Ew ke 2500 genc êt Şingalê taban ji hemî mukewînata çi Êzidî bê, çi Bisilman bê, çi Fileh bê hemî bikevne silkê emnî ew hîmayeta Şingalê bikin û ji nû xalê dî weke we amaje pê da çi mewzûê qaymeqamê Şingalê bê, çi mewzûê avadenkirina Şingalê bê. Bes bîdayetê ewwela me dest pê kir navê xelkê, navê vî gencî taban ev e tiştekî dî ye însanî ye min divê gelekî bi wazihî ez amaje pê bidem. 2500 gencê me yê di xelkê Şingalê navê wan nivîsîn ke dê bine polîs û dê bine şirte belam hetano ke bes 1200 kes nivîsîne êdî hemî hosa hêlan gelek ji wan şixulê xwe hêlan gelekê ji wan kuliyatê xwe hêlan da biçine silkê emnî bes hetano ke ev e pênc sala hosa muelleq man tiştekî bo wan nehate kirin ev e jî yekeke iş Ez nabêjim dijminayetî bes tiştekî gelekî xerîb e ke hikûmeta Iraqê dijê xelkê Şingalê û bi taybetî Êzidiya dike. Ev hemî tiştê bi serê wan hatî ev e 11 ev e deh sal e Şingal rizgar bûwa. Li heyva 11 2015 bi serokayetê cenabê serok Şingal hate rizgarkirdin ji DAIŞê îrhabî. Ev e deh sal e heta niha Tiştekî avedan nehatiye kirin li Şingalê. Birêz Birêz Viyan Birêz Viyan dixwazim vê yekê bizanibim yanî nuha ew xal xalên rêkeftinê hemî min yek û yek pêşkeş kirin di grafîkê de. Yanî xalên gelek normal, xalên ê ku dikarîbûn rewşa Şingalê asayî bikin, dikarîbûn rê vekin hemû ev awareyên Şingalê ku di vê rewşa xerab de ne bikaribin ser vegerine ser cîh û warên xwe. Gelo rêgiriya vê yekê tenê Bexda dike yan jî Bexda bi fermana hin aliyên din naxwaze vê rêkeftinê cîbicî bike? Dîtina te çi ye birêz Viyan Dexîl? Belê, ew ew kesê ke vê îtîfaqiyê tewqî kirin, diyar bû îradeya wan nebû ke ev tîfaqiye bête cêbicêkirin. Hikûmeta Iraqê ji 2020 heta nûke çi hikûmet hatiye ew îtîfaqiye îradeka siyasî nikarin nikarin çunke zextekî daxilî û xaricî û îqlîmî ser wan heye ke ev îtîfaqa neyête kirin. Şingal mewqi'ê wê ciyosiyasî mewqi'ekî gelekî giring e bo hendek ecindat, ecindatêt xaricî navên dest Şingalê berden û ji ber hendê nahêlin jî xelkê Şingalê vegerine Şingalê. Wa wizareteke kamil heye mefrûza ev wizareta wisa çê bike teshîlata bo xelkê bike ke xelkê me vegerihê Keçî ev heqê vî xelkî xwariye. Hemî car dibêjine wan ka were vegere hin em dê meblexekî tewîza bidine we da hûn bikaribin malê xwe çêkin û xelkê me vedigerihê û tiştekî nadine we. Ev hemî yanî bi şiklekî stratîcî û xutet in da xelkê Şingalê veger nevegerine Şingalê. Ev hemî xutet in çi daxilî bin çi xaricî bin gelekî ji qiyadatê Êt ehzabêt siyasiyê li Bexdayê xîlala vê fetrê behs dikirin digotin Îtîfaqiya Şingalê nema, xelas bû. Eve ev eve em dê cewaba wan bidin. Îtîfaqiya Şingalê xelas nabê û madda 140 jî xelas nabê û ev xelkê me dê vegerine cihê xwe û dê vegerine erdê xwe û dê Şingalê ava kin. Noke me qaymeqaymekî Şingalê heye boçî ev qayme heta hûn Helekî bo hikûmeta mehellî bibihinin, werin bila ev qaymeqama cihê yanî ew ê xwe şixulê xwe çêke û û Şingalê avadan kin. Ne meşarî bo Şingalê çê, meşarî gelekî dikêm, mebalixî gelekî dikêm bo Şingalê çê, çê ke Şingala wêran e, text bûwa. Ev xelkê li kampa eve 11 sal e çawa tehemula vê sermayê û germayê li bin naylonekî dikin, Ekîd divên vegerin bes vegerine kî derê? Vegerine ser xanê wan ke tiştek nemaye? Xêr mefrûz e hikûmet bi çavekî şer'î, destûrî, qanûnî, însanî li xelkê Şingalê binêrê û wez'ê wan binêrê. Gelekî cîhatê ecnebî noket rûniştîne li wê derê bi kêfa xwe ne. Ev ne Iraqî ne eslen. Boçî hikûmeta Iraqê çi pêngavek nîne bo vê meselê ke carê Çareseriyekê bike bo vî xelkî, eve xelkî eve 11 sal e bi kul û derdê xwe, bi cînosaytê xwe, li bin xeyveta etne sax in, qîçê wan, zarwê wan heta nûke li destê DAIŞ in, ser halê xwe jî nikarin vegerine cihê xwe. Ne medrese ne, ne misteşfe ne, ne ave ne kehreba. Gund heye, gund heye li Şingalê eve du meha ava wan nîne, ava vexwarinê nîne û nikarin bikirin xelkekî belengaz in. Birêz Viyan Dexîl nuha cenabê te di mesela Şingalê de yanê tu bûyî wekî dengekî Şingalê bo raya giştî ya cîhanê jî yanê di cîhanê de jî yanê dilovaniyek beramberî Şingalê heye, dilovaniyek bo xelkê me yê Êzdî heye. Yanê hûn bi xwe jî wekî parlamenterên Neyînewayê, parlamenterên Kurdistanê ku di parlamentoya Iraqê de ne. Yanî çawa fikir dikin ev mijar çawa di rojevê de bibê rojevek germ? Gelo fişareke navdewletî ji bo vê yekê pêwîst e? Tu çawa dibînê birêz Viyan Dexî? Em rast e parlamentarê Bexdayê çi em bin ke parlamentarê Şingalê û çi kutla me kutleya partî rastî em hemî hewlê xwe didin bes îradeka siyasî ya hizbî ya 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 gelekî mezin heye ke ev wez'ê Şingalê hosa bibînê. Ez dibêjim piştî ev teğeyiratê îqlîmî çêbû belkî çîqekî li Şingalê siviktir bibê û dev ji Şingalê berde. Taban ew yanî tiştek heye lazim e li wê derê bimînin heta wextekî mueyen. Heke ew bo wan ne neçûwe ser îhtîmala Şingalê bihêlin. Heke Şingal hêlan vêce xelkê me wê karin vegerin. Xelkê me nikarin vegerin ji ber mewzûê emnî. Bi hezaran car me gotiye Reîs Wizera û Wezîr Wezîrê Daxiliyê ke wez'ê emniyê Şingalê ney dirûst e. Bi xwe Reîs Wizera wextê çûwe Şingalê gote. Got eve çi ye? Eve qumbeleka newewî li Şingalê ketiye. Me gotê belê vêca eve sertê tu bêy avadan bikey, tu bêy îmar bikey Şingalê. Belam ew xizmetguzariya bo Şingalê tête teqdîmkirin ne ne sifr sedê ye. Xelkê me li wez'ekî gelekî naxweş in. Çil Şingalê û 40 kampa. Bi rastî heta kamp jî xelkê me tehemula wan nema hevçendî eve 11 sala li bin xîvetêt naylonî û her ew xîvet in ew ê berî 11 sala. Teb'en me em supasiya hemî xelkekî ke harîkar bû xaseten mujtemeyê duwelî bes me teatuf navê me tiştekî heqîqî melmûs divê. Wextê munezematê duwelî dihatin teb'en lazim bû bi rêka hikûmeta Iraqê bihatban gelek ji wan munezemate bi tewcîhekî dî çûn yan gendelî tê de hebûn ne mantiqî ye ew hemî pareyê hate texsîskirin bo Şingalê û avedankirina Şingalê ke em bibînin tiştek nîne ke tu heke tu biçî muhafezatê dî ke gelek kêmtir zerermend bûn noke vegerna ser malêt xwe û halê xwe û avadankirinî heye û şari û cisr û musteşfe û hemî tiştî tê de heye û Şingala şewitî her ya şewitiye. Birêz Viyan Dexîl dawî pirsa xwe dikim ger tu jî bi awayekî kurtî bersiva min bidê. Wekî cenabê te diyar kir yanî li herêmê hin guhertin rû didin. Guhertinên berçav rû didin li herêmê ku piştgiriyekî navdewletî jî li ser heye çavê cîhanê li ser Rojhilata Navîn e îro. Di proseyekî wisa de Iraq jî diçê hilbijartinan. Bi xwe jî kandîde kandîdî ji bo parlamentoyê. Gelo tu hêvîdar î ku hikûmeta nû ku li Bexdayê werê dirustkirin, di çerçoveya va guherandinan de jî bi awayekî erênîtîr, pozîtîftir xwe nêzîkî bi cîanîna rêkeftina Şingalê bike? Bi dîtina min û ew ê min dîtiye ji 2014 piştî karesata Şingalê hektanûke tiştekî ji ba hikûmeta Iraqê nayêtin ew ji ba wan lazim e tu şer bikî heta tu bi çekê heqê xwe bînî. Heke tu şer nekî tu heqê xwe nayînî û tu şer jî dikey û heta bi zor e tu karî tiştekî bînî. Li dîtina min hemî hikûmet nefsa siyaset heye ka carê kî dê zextê ser wan kem vê carê alê şerqî yan xerbî heseb zextê xelkê dî ser wan dê hosa meşin. Bes ew bi xwe bêjin ev xelkê me ne, ev hawlatiyet Iraqî ne, ev cînosayd bi ser wan hat, ev Êzidî ne, em ê Şingalê avadan kirin, nexêr. Lazim e em niwênerê di vê vî xelkî em şerî bikin û ne şer, şerê şer bikin heta em heqê wan bînin. Gelek spas bo te birêz Viyan Dexîl ku mêvana me bû.